Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefqehu kavli. Birayên ezîz bextê hewa Xwedê de serî heta sonê hingayê xwe bidî vê sihbetê. Çima jina mêr xwe direvanê? Çima dostê mirov jina mirov diredivînitin? Çima haşa kurek çavê ji derve ye? Çima jinik çavê we ji derve ne? Guhê xwe bidinê înşela hînê fêm kîn. Me eva he got de hingayê xwe bidî sihbetê. Çunku hegî mirov va tişta bijî nîga hîn hişyarê dibî bijî ev çawa jina mêr xwe direvanê? Çawa pismamê mirov jina mirov redivînitin? Guhê xwe bide çavê min. Ev ji ber çi tê serê me? Zalama pênc wextê mizgeftê piş me mela nimêjê dike cimaetî te vekirê kurê wî yê bi zava yê cihazê sazê dane ber derî. Yê dihol û zirnê lê didin. Çavê min, birayê ezîz, te mislimanî hişyar be, ev tişta di mislimanetiyê de nînitin. Vêca qusîra efû bikin, melayên me ji gêçine we dahat û dîlana. Yê çile em ne em seyrê dikîn. Mora min rûvê min ene çi ye enirib. Enirib bila serê xwe li diyara bididin. Enirib bila serê xwe li kuça bidin. Birayê ezîz, bila Xwedê ji te ne eniritin. Bila pêxemberê wî ji te ne eniritin. Ev dawet û dîlana dikitin qey Xweda û pêxemberê wî jê razî ye ne jê ne razî ye. Çunku keç û kurên me xwe tazî dikitin haşa ji ber tiştek dî çin dawetê. Xwe din nîşa hevdû haşa. He, keça wî kurê wî yê mezûn bitin, yê ji ana û xulê mezûn bî yê çi bîrîncî sinfê mezûniyetê diketin. Wê keçika tifil tazî diketin. Waya hû te di bila seyda ew zorûge xemlo ki bila ser serê min ser çavê min. Em jî taraftarê wê tiştê ne. Lê keçika sekîzincî sinifê mezûn bibit biçi lîsê ma zarûge tu mînî etega dikî ber, tu wa cilgê teng dikî ber, tu rê dikî mezûniyetê. Kurik jî welê. Tu wî kurgî jî narekî mezûniyetê. Kêr nayê heram e dînê te wê tiştê nabêjitin. Gotinên me bo mislimana geçerli yê ne misliman bila ji va gotinên me aciz nebitin. Çunku me îş wa nînetin. He Xwedê Teala hîdayetê bike nasîbê wa lê belê gotinên me bo mislimanan e. Te vekirê yê wa rêkî mezûniyetê here kurê min keça min here dansê bikîne ji xwe re. Herin haşa tişta pîs bikin. Ev e başqe tiştê nînetin. Keça xwe tazî dike testê wa digire me dîtiye silûpiya de. Te vekê testê wa giretin yê bitin Mezûniyetê. Xwe xwe li testê xwe bi pê erebê donû wê dê heta 12 êkê şev yê hêlitin wê dê. Ev gotinên min pêşî ev bû miletê me yê Silûpiya dibêje bû Girgê ez dibêjim e. Pê re bû Cizîra Botan, pê re bû Şernex, pê re ci Uludere, Beytî Şebab, dûr Güneydoğu, Güneydoğu ez bû miletê Kurd hemîşka dibêjim e. Em duşkûnê namîsê xwe û dînê xwe bî çişme hatiye. Em çima hişyarê xwe nabîn? Çima em berê xwe nadîn rêya Xweda û Pêxember? Veke va fiîla çi ji me diketin? Veke bi sebebê çi? Keça me, kurê me yê çitin ji derve, yê çi cilgê îdê kirit û ew tê çi misafiriyê, han jî yê çi xestê. Te ve kirê xwe kil û pil dawe. Diya min ê, tu xwe çima kil û pil dî? Tu wê taytî we digirî çi? Tu wa mîniyeteke we digirî çi? Singê te haşa ji derve ye, tu çi çi? Tu li çiyê xwe digerê? Em nikarî bêjin. Ê ki wey me vîdeoyê çêkir ji zûra hin nadiçitin. Bi Xwedê bila Xwedê ji me neeliritin, bila zûra hev ji xem nakin. Kirmanciya me de dibêjitin. Bila Xwedê yar bitin, dinya alem neyar bitin. Vêca bila Xwedê ji me razî bitin, welew kî bila jina mirov û zarokê mirov jî ji mirov nerazî bitin. Ne xem e. Yeter kî Xweda ji mirov razî bitin. Em va dibêjîn ne ku em hewa qinamî jî dikîn. Bê lome Xwedê Teala hewa jî me jî muhafaze bike, bînî hîdayetê înşallah ser hîdayetê sabît bikitin. Niyeta me ew em ji we re bêjîn hîn hişyar bibîn, hîn xwe jî xwe xwe xwe, zarokê xwe, jina xwe, keç û kurê xwe bibî xwehî. Han jî yew jina te yê çisîkê, keç û te yê çisîkê yê çi çarşiyê te vekirê nimira marangozî înan, nimira televzûncî înan, nimira tamîrcî înan, nimira cilikçî înan ya pêlavçî înan wesayre wesayre. Yew çi îşê nimira xelkê telefona jina me de heye. Çi îşê nimira kurê xelkê Telefona keça min de heye. Em pir sitkî ne? Na walla. Çima jina mêr xwe da ravan? Ev sebebên wê ne. Sebebê wê tiştê ne. Te keç rêkir mezûniyetê, kur rêkir mezûniyetê. Te cihazê sazê danî ber derî. Misafirê te hate hegem bijî bila haremlî selamlik hebin din mislimana de. Bila welê bitin bêjin way hîn yobazî hîn harî dilê hewe pîs e. Babo dilê me pîs bûye me yê gotibe ku goz jina xwe keçê xwe bikin em we bibînîn. Bavêjin înterneta em we bibînîn. Tazî bikin em we bibînîn. Em dibêjî hewa we pêçin bila ne em bibînî ne çi kes bibîne. Çavê min. Birayê ezîz. Tevekirê dostê wî hatiye mala wî jinê bije te xêr hatî. Ê haşa singê jina wî ye xweyê. Dostê wî yê singê jina wî bînin. Dilê jina wî û dostê wî yê kevin nêgdû. Piştre yê ravînê çitin. Way memleket bê xweye çi kes kuştinê naketin. Tu zalamî. Tu zalimî, tu tenê zalimî di memleket de. Qey me ji hewa re nego, waya hot te ve çend sal e qey ev ulema nabêjin, qey mela nabêjin, ne dibêjin, hîn guhê xwe nadîn wa. Hewa kiriye hêcete mela nabêjin. Xweyê me nîne, filan nîne, bêvan nîne. Tu xwe xwe xweyê xwe be. Xwe li namîsê xwe bike xweyê. Heger tu misliman î. Çi îşê dostê te heye, jina te li wê dê bêjtin tu xêr hatî. Rîne ber daniştoyê bikenin, nimrayek dû bidistînin. Ê ji xwe sibe tu biçî Iraqê, hon tu çûyî ji derve îşgereyî, hon jî tu çûyî îşê xwe, siharê tu derkevî heta şev. Ê ji xwe dostê te û jina te yek re axivit. Ê ji xwe yê jina te bit û raviçit. Ê ji xwe pismamê te yê jina te bit û yê raviçitin. Çi ye? Pismam e xem nakit. Dûmam e xem nakit. Çavê min dûmam pismam jî testê yek dû bigirt heram e. Heram e çavê min mehrawalek dikevitin. Ev tişta nayê qebîl kirin. Çima em tejîne? Em ji hewe tejîne. Memleket xirabî. Ji namer xwe di revanê. Filan keçik vîdeoyê derketiye. Filan kes anaza vîdeo derketiye. Çavê min ji ber çi derdikeve? Hemî sebebê wê ev in. Hewa ha ji va tiştanî din. Keç û kurê hewa îro welê hatiye. Te vekir dibêje hovalê min ê hatîn malê ez diçim malê. Kî ye hovalê te em bîne şohet em sihet kî. Wê te der û cîranê xwe em dibînîn. Keçik e hovalên wê yê kuregê hatîn. Baba bextê xwe dê de me kurdan va tişta. Me mislimanan va tişta. Yanî keçik ew dustê yê kurê tejiyê hatîn ê yê êgre xwe avêjin yek du yê çin riyê yek du yê çin serê yek du. Piştre çima keça min vîdeoyê derket. Çima piştre rismê wê derket. Çima jina mêr xwe da ravanê. Sebebê wê ev tişt in. Te cihazê saz danî ber derî û ew te sîda te ev tişta hekir. Hal jî bo xwe bo ne eniza jinik jî deyyûz bîne, zalam jî deyyûz bîne. Zûra kî biçe bila biçe çavê min. Pêxember dibêje aleyhisselatü vesselam ne ez dibêjim. Hegî zûra ha biçe ji pêxember aciz bibine. Jinik yew yê zewicin bîkê hilavêtinê dê dan serê govendê. Baba bextê Xwedê be. Te ji xwe pîsatiya kirî. Ji xwe te jina xwe daye nîşa alemê. Ev e başqe tiştik dî nînetin. Zûra ha biçe neçe me îş pê nînetin. Tu jina xwe dî nîşa alemê. Tu diavêjî Facebook û Instagram û TikTok, YouTube û filan û dera du roma de. Tu fêr dikî eynî miletê me yê silûpî ne. Eynî miletê me xwe xwe ne. Tu avêjî gê pi jina xwe yê dane serê govendê ku bireqise. Haşayê şabaşa ser serê wê re ketin. Ev şabaşa jî kêr nayê ji xwe. Ji xwe dawet bi xwe binî de heram e. Ê çima jina me xwe direvanê. Jina te yê heft ca xwe direvanê. Belgo te bêl û me te hajê nebe belgo heft ca tişta pîsatî kiribitin. Belgo pîsatî. Çimku tu xwe xwe jî ne saxlemî. Tu xwe xwe jî ne temîzî ê jina çawa temîz bitin. Îca bextê hewa Xwedê de. Dev ji va dawet û dîlana berdin. Dev ji va mezûniyeta berdin. Dev ji va heger hewa keçê xwe rêkirin kulana haş we hebitin. Yanî ena bêje veke haş dûmama xwe hebe. Haş pismamê xwe hebe. Keç xolatkê xwe, keç metkê xwe, keç xolê xwe. Ed nabêje xwarziyê xwe, biraziyê xwe, ena bêje haş va hebe. Xwezî me kurba me haş va hebitin, ji xwe ev şerefek hê meztir e. Lê Xwedê wekîl îro şexsiyeta me xwe xwe jî em nikarîn va. Em ê karî kî? Heger em bikarî keça xwe, kurê xwe, jina xwe. Heger em nekarî va jî ez jî tê de. Boy min bi boy min jî tê de. Bila em nebêje em zalamî çavê min. Bila em nebêje zalam em nederkevê kolana. Ev ê va tişta dikin, tên meclîsa tirînin, Seyda, nimêj hûle, îslamiyet hûle, mislimanatî hûle. Bila em deyyûs ne ji xwe hemî pîsatî ji bin hewa de derdikevetin. Ji xwe hewa dinya xira kir. Hînê çî rînî ser masê û kê jinê hewa li kî dê be hewa îş pê nînitin. Keç û kurê hewa li kî dê be hewa îş pê nînitin. Kurê hewa yê bin zipa û serserî kevin kolana bibin bela serê keçê xelkê yê bin esrar û eroîncî, îçkîcî û xumarcî. Keçikên hewa jî haşa yê xwe tazî rît û tazî kin berdin va kolana heta 12 yekê şeviyê canlı yayına kitin vîcudê xwe sergî lemîş kitin. Çing û demekî menfîetê we piçe pere di hewa hîn deyûsiyê dikîne hîn xwe kerr dikîn. Va tişta nekine. Bextê hewa Xwedê de. Xwedê Teala hewa jî bînî hîdayetê, me jî bînî hîdayetê. Xwedê Teala hewa jî rast û dirûst bikitin, me jî rast û dirûst bikitin, me ber û însanê rast û dirûst bînitin. Rabbê me wê fiilê me neyê me, Xwedê Teala çawa ji me razî bitin, me welê bikitin. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.